Asîmanê dîrok û îroya Kurdistanê, Mizgîn Ronak. Keleha berxwedan û şanaziyê ye helbet, hêlîna şêr û pilingan. Hê jî wilo ye. Dê her tim wilo be. Kobanê ye ew lê. Di van rojan de ku hemû gotin mirine, navê wê tenê bes e, Kobanê. Vî navî li ser kaxizekê binivîse û bi bayê re berde, dê bibe teyr û tilûr û balinde. Li ser pelek binivîse û avê re berde, dê bibe masî û derya û rûbar û keştî, kaptan û qeyikvan. Ew ew e lo. Kobanê ya Kurdan mohra xwe li ser dilan, kila li çavan, keziyek honandiye li ser serê tevî serên bi şeref, nema vedibe, bê birîn jî tune nabe. Şîn tê her û her. Di vê dewranê de ku lêve hemû hevokan davêjin nav agir, geş e ew. Tiştek pê nayê. Dinya tev bibe yek jî nikare ronayiya wê vemirîne. Hew gotineke ew, bê dawî. Lê Kobanê. Çi dirêj e wateya navê te. Bila em lal bibin û tenê navê te bimîne li ser zimanê me bes e. Kobanê. Destpêk û dawiya tevî wateyan. Parola û bedewtiya baxçê ronahiyê. Salvegera te hatiye û te tî û birçî, bê kehrebe û bê agir hiştine. Dorpêç e, dorpêç e li dor te. Yên berû û rûmet, yên kurmî û barbar. Lê dorpêça te ji heye. Li dor hemû dilan gulî tu. Li dor hemû seran taca ji ronahiyê. Li dor tevî destanan nîşana xwebûnê. Di van rojên tofanî de yekî gotibû, Kobanê nakeve û nakeve. Neket helbet û bilind bû ber bi asîmanan ve. Niha welatek asîmanî ye jî Kobanê. Dora wî tije gur û çeqel bin jî asîman e ew. Asîmanê dîrok û îroya Kurdistanê û li asîman e jî. Welatek ji stêrkan. Niha di van kêliyan de gelê Bakur bi dilsoziyek mezin ber bi Pirsûsê yanî cêwiya Kobanê ve dimeşe. Her wiha Kurd li çar aliyên dinyayê bûne Kurdistan û agir û pêt, bûne şopdarên şehîdên xwe, bûne dil li vê dinyaya kavil û dilhesin, dilê jiyan û berxwedanê. Dilê ku ji ber pakrewaniya xwe her tim tenê dimîne. Dilê ku dinya qet nabe layiqê wî. Dilê dilan, Kobanê lê dilê dilan. Niha dinya bi lêdana wî dilî digere. Dilê ku bi dilê Rojava û her tişt lê bilind û geş bû. Kobanê dil û giyana Rojavaya malava. Rojava dil û giyana dem û dewran, vejîn û serhildanan. Salvegera te pîroz be stêrka dilan. Bi dorpêç û serwextî û şervantiyê pîroz be. Yên ku xwestin Rojava Kobanê tune bikin niha dilerizin. Ji ber ku Kurdan dinya hejand. Xwestin jiyan û herêmê bikin topek ji agir di nav destên Kurdan de. Da ku biteqe û digel Kurdan her tiştî tune bike. Lê ew topa ji agir bû Kobanê. Jiyana azad û rengîn, hebûna bi şeref û xwebîn. Her rojek te ferman e niha Kobanê. Her şevek te ferman û li nav vê zivistana xedar û dijwar, vê berfa bêdawî, vê spîtahiya bêeman berxwedan te zortir û geştir dike. Her kuliyek berfê çîrokek te dibêje, her bagerek destanek te dinivîse. Tu neketî. Tu yê qet nekevî. Ala rengînî tu, her û her li jor. Faşîst û zexel hezar carên din jî têk diçin, dê bêhtir biçin. Berfa te ya bi gulên sor xemilandî carek din jî dibêje, Biharê tînim ez, nema diçilmisim. Roniya li dilê zemên, çiraya li şevên tarî, ne keziyên şervanên te diqedin, ne stêrkên te vedimirin. Pîroz e ew roj û her roj.